بليت مشوان هجا کوچ کرن جه ترکیه بربو والعطین اوروپا و دسالین داویده هر زیده بیا بالکیش کم بس لآلمانی دسالا ای سال ده هجمارا کوچ برین کو کوچی آلمانیا کرنه در ریزا دوام ده والعطین ترکیتین هجمارا کارمندین تندرستی دنابوان ده هجمارک برچاوه هم در باسی دیاربکری دبن هفسروک سندیکایا کارمندین تندرستی دیاربکری Mehmet Nur Ulus meyvani mine Slavbo tekek Mehmet Nur keki Mehmet Nur yani hejmarek zeyde ya karmendin tendürüsti nojdar doktor eştere bijim prestar ego koçi derveyi velat dikin eger avi ya sereki çiye keki Mehmet Nur Beriyar tişte evar baş serkeftin jore qavat be ya hinek hejmar cem henin ev hejmar jî xwe diyar dike dema 2012 de odaya tabîba de xwe ji bona derveke derên koçber bibin dervên welêt hejmara wê 2012 pêncî dibû anka 2023 dernem hatta 2023 de 3024 kez serlêdana ji bona dervê koçber bibe herin Avrupayê herin dervê welat serlêdanê odeyê tabîba kirbûn ev jî xwe pir diyar dike xwata diyarkirina wê jî mereb zêde xwata lê mêze bikin 2015 şûn de pir zêde ev lê ji bona vê belgê sendinê de pir zêde xwestin çêbiye nêzîka 20 qatî zêdetir çêbiye ev jî pir zêde girêdaya xebatkar xwe vê derê hîs nakin ji bona pêşerojê xwe nabînin Kekê Mehmet Nur Kekê Mehmet Nur ev mijar girêdayî rewşa aboriye lê yan jî hin tesîra hin tiştê din jî li ser heye Ya goya 2015 ji bona Türkiye'yekî milad e hîna o halçê nebiye hîna ew wek bîna darbeyek nehatiye çêkirin ama 2015 şûn de serlêdana ji bona derkevin bajê 20 qas zêde biye ev jî Türkiye'de demokrasiyê de aliyê xwe bîne zimankirinê de asteng hatiye kirin xwe diyar dike wek mîna uzanin ji bona karmenda karderxistin bûbû wek mîna wek rehetî çêdibû pir zêde lêpirsî nehatibû kirin dadgehê de biryar nehatiye sendin ama tu lê mêze dikî ji kar hatin avêtin ev jî pir zêde wê bandorê kirinin wê bandorê de xwe nîşanda ez êdî nikarim vê welatê bijim ji bo vî yekê jî derketina welat ji wan re bû mîna xelaskirin ser vê esasê jî zêde zêde çêbiye lê tu anka jî aboriya Türkiye pir xerab e her yani enflasyonek pir zêde ye tu anka maaşê tu anka disînî tu ji bona îro tu karî tiştek bêjî ji bona sibet tu karî tiştek bêjî kes karim vî malî bistîmiya jî vê Kekê Mehmet Nur mijarek din heye belê kekê Mehmet Nur mijarek din heye niha mesela gelek hevalê min bixweyê ku doktor hene gava gon bi hevû dûre de axefin dibêjin got rewşamê ewleyî jî ne baş e yani ev krîza aborî xelk gelek stres kiriye rewşa dîrûniya xelkê ne baş e mesela êrişî doktoran têkirin êrişî karmendên tenduristiyê têkirin tesîra wê yekê jî heye kekê Mehmet Nur ji bo derketina derveyî rast e yani vana hemû girêdayî hevdûnin tu dema ji bona karkî bikî ew kar de aramiyek tune be ewlehiyek tune be kes nixwaze bixebite ji vê jî nava jiyanê de jî diyar e yekî gel çima koçber dibe cî jiyan dike eger şer hebe eger adalet tune be ji bo vî rengî koçber dibe karmendê tenduristiyê jî ser vê esasê aslında cî xwe ji bo aramiyê ji bona ewlehiyê nabînin koçber dibe
Türkiye'de Ali politikayı tendrüstiye de Veziri Türkiye Pırzede Belovaciya daxuyaniyat de vek mina her tişt başe zelal dikel yani dibêje aslında zelal xweda tu zelal bikî vê pêvajiyê aslında her tişt ne zelal e. Ev jî xwe diyar dike misal ka Belê. mugoya 20 qaz zêde biye. Peki Mehmet Nur her vaha dixwazim bizanim keke hîja. Nuha yani karmendên tenduristiyê doktor, nojdar, perestar li her civatê de yani xwedî rêzekin, gelek girîngin bo tenduristiya civatî. Yani derketina ev qas karmendên tenduristiyê gelo tesîra wê li sektera, li sektora tenduristiyê, li beşê tenduristiyê, li welatiyan çawa dibe wê derbarê de ger tu me agahdar bike. وەک مینا mereb rastîkî jiyanê ye tu xwata cîkî vala bikî gerewê cêbê tişekirin lê mixabin hevalêyan ka derin koçber dibin dervê welat derin pirê wan jî pisporin yani xwendinin ji karê xwe jî serkeftînin lê ev kar jî nikarin Tirkiye bikin hem aliyê jiyanê de ewlehiyê de hem aliyê aboriyê de hem aliyê aramiyê de nikarin bikin diye derin xwata wî rengî ew valatî jî tişekirin jî pir zehmet e zat anka jî rewşa manka de jî karê me pir zêde ye lê mixabin karmendin dikin her alî de wî rengî ye ew jî mirov ji laşê xwe de jiyana xwe de astengî çêdike ev jî esaseke misal ka hevalê derin pirê wan pisporin yani ji aliyê beşa xwe de pisporin ew jî wek bîna mejiyek zanebûn derbasî dervî welat dibe wî rengî jî hem tenduristiya gel hem jî ji bona pêşeroja civakê jî tiştek xerabî de pêşa mere me bêjim. Gelek spas bo te kekê Mehmet Nur Ulus hev serokê Sendîkaya Karmendên Tenduristiyê ji Diyarbekirê gelme.